Dema we baş be hûn bi xêr hatin Ronahî TV. Kêfxweş in ku îro hûn beşdarî bernameya me dibin. Di serî de me behs kir ku weke Komeleya Keziyên Kesk we kampanya her tovek darek we dest pê kiriye. Dixwazim nas bikim ev kampanya çi armanc dike? Spas ji bo te. Ji bo hemla me a me li kul bizra şecera te dî em tenê ne ji bo wek tu bêje dar tenê çandina dara cem me zehef heye û wek tu bêje belkî ji dema kevin de xelkê dar zanîbûn bi çandana û diçandin jî ema hindik bûn bes Ême wek tu bêjî esasê vê hemla me niha û çandina dara ye. Em dixwazin çawa berî dar jî heta berî bibi dar. Yanî her ev dara ya ji ku hatiye. Helbet ji tovekê hatiye. Ew tovaya em ê bi destê xwe çawa bigihînin û em ê çawa bikin dar û em ê çawa biçînin. Birêz Evîn, qene we çi li pêşiya xwe dîtibû heta ku we dest bi kampanyek bi vî awayî kir? Bê guman em dizanin ku û rewşeke xirab ya jîngehê li pêşiya çavê me em dibînin. Gelek tiştên dîtir li pêşiya me derdikevin em dibêjin xwezî kampanyên bi vî awayî werin destpêkirin. Bê guman her gavên ku di vî warî de têne avêtin jî Komeleya Keziyên Kesk bi vî awayî gavên xwe davêje. Yanî we çi li pêşiya xwe dîtibû heta ku we dest bi kampanyek bi vî awayî kir? Bi rastî belkî gelek xelk jî vî tiştî dibînin. Li gorî wek dibêje cêg em lê ana çawa bîe vedigere paş de dar tên jêkirin, dar tên wek dibêje etîmam bi wan nabe yekcar. Wek axir mijar tê difikirin ew dar in. Femedî in û çawa em ê hewl bidin ne hew tenê dar tenê bên çandin. Ev yanî em dixwazin vê seqafetê jî bêtir pêş xin. Me dixwest ku em ne tenê dara jî biçînin, em van bizra jî bidin ji bo wek tu bêje cewê me piçkekî yanî wek tu bêje baştir bibe, safîtir bibe. Em dibînin bê çawa beled giş bûye dixan û giş bûye wek tu bêje gemar. Ev tiştaya, ev darana, ev tovaya dihêle hêdî hêdî cewê me jî xweştir bibe û beledê me jî bêtir wek tu bêjî murîh bi li nezer yanî heta. Yanî li gor we hûn dibêjin kampanyên bi vî awayî wek hûn qal dikin dihêle him germahî kêm bibe û him jî kualîteya weke dibêjin hewayê jî hîn baştir bibe. Lê li kêlek din jî hûn gelekî behsa çandina dara dikin. Ev çandina daran xwedî kîjan feydeyekî mezin e ku bihêle ewqasî fêde li xelkê bibe û xelk jî bi xwe gavên bi vî awayî di vê çarçoveyê de bavêjin? Em dibînin bê çawa cew hatiye guhertin di dema ana de yanî wek tu bêje belkî berî ji kevin de cew ne wqeysî germ bû. Ev ji ber wiloyî jî ji ber bîa me hatiye guhertin. Ji bo vî wedayî ji ber edem istiqrar we'î zêde nemaye bi vî tiştî tu dibînî xelk ser guhê xwe re avêtine bî a xwe dûrî wê ketine gelekî fe ev wek tu bêjî ev hemlaya bi ji bo em vî tiştî bidin xelkê bidin naskirin in û bê çiqa muhim e û çiqa yanî hege tu ihmal bike dema pêş de tê çawa tedêl bîa xwe bike tê çawa tedêl beledê xwe bike germayî çêdibe dixan zehf dibe beled nema xweş e nema kesk e yanî tu dimeşî li şari'na sax carna jî tu darekê nabîne yanî me dixwest ev. Ez vê jî bipirsim birêz Evîn ev kampanya we li ku de û ku de hatiye destpêkirin? Bêguman hûn li gelek deverên Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê komeleya we amade ye û endamên we jî hene lê kampanya we xebatek bi çi awayî heta niha daye meşandin û li kîjan dever û deverê gav hatine avêtin di warê vê kampanyê de? Wek te got kampanya me li gelek dera me dest pê kir li Qamişlo, li Hesekê, li Şedadê, li Mergede yanî wek tu bêjî hemû cihê me me wek tu me kar lê kiriye û ji xwe jî me ser enternet me belav kiriye bê ji bo çi ev hemla me navê wê û wek tu bêjî karê ku ji bo wê hat Wê çêbibe nimrê hevala sax hatine belavkirin yanî li ser enternet û. Ka ez dawî vê jî ji te bipirsim, em li ser te hîna dirêjtir nakin. Ji bo ku her kes beşdarî parastina jîngehê bibe û her kes li bajarê xwe miqate bû, jîngeha xwe jî miqate be. Hûn dikarin gotinek bi çi awayî ji wan re pêşkêş bikin? Em dikarin ji wan re bêjin xwedî derkevin li welatê xwe û li cihê xwe. Îro ro yanî em giş karin tovê xwe bidin alî. Heta dayikê me, em, xort, jin yanî karkî gelkî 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 biçûk e ema gelekî gerekî jî yanî girîng e û wek tu bêjî di dema pêş de wê xuya bike bê çiqa bandora wê li ser bîama wê hebe. Em dibêjin her yek karibe çi dar be, li kîjan bajarî be, çilo be. Me zaten nimrê xwe dane yanî wek dibêjî belav kirine. Em dixwazin çi hevalê got dixwaze tevlî vê mijarî bibe. Ne tenê ino bi me re kar bike, tenê tov yanî cem wî zêde hebe, ew ji wilo hez dike, dixwaze alîkar be bi me re. Zaten gelek xelkê bi rastî piştî vê hemla me û piştî vê belavkirina me ştexilîn bi me re ji bo wilo. Em dixwazin van bizra karibin bigihînin me bi telîfonkê ji me re lêxin em ê biçin gel wa têxin bes parçekî wilo biçûçik pacik bi bizrê çi bi ne mişkîleyê cem me ta ku em bikin karibin bikin dar û em fêdê piçkekî li welatê xwe bikin. Gelek spas dikin Evîn Silêman xwebexşa Komeleya Keziyên Kesk a Jîngehê li Hesekê hûn li gel me amade bûn. Mala we ava ku hûn îro bûn mêvanê bernameya me û we hewl da jî hinek agahiyan di warê vê kampanya xwe li gel me parve bikin. Bêguman me kampanya we bişopînin jî bê digihêje kîjan encamê. Dîsa jî we spas dikin û malî ava li ser beşdarbûnê. Serçava ez jî spasiya we dikim gelekî. Gelek spas.